Deng û dilê hewe sax be birayê Mesûd Cizîrî tu her hebî. Selamet û te Hemedê delal. Bernama te em sala sala guhdarî dikî em gelek kêfxweş dibîn. Em spasiyê ji te û hemî xebatkarên te û yên pişt qemerê jî. Programa te dengê botan û tu her bota û her welê tu dinyayê bigerî înşellah xatirê Xwedê. Te hatî cem me tu ji birakê me yî. Ev der mala dengbêj e. Ya zanî ev ji hemî birayê min e grûba me ye û mala dengbêj e. Xwedê vê sibê saet heştê me stran gotiye. Ji tora tor têne alem miletê. Lê em keyfxweş î wek tu çawa xizmetê dikî em jî wele xizmetê dikî. Û carek dî tu ser serê me hatî û em vê carê qebîl nakî te hema welê ser me de girt û ne hazirî û ne tiştek em her kes ji malê bazîn hatî. Xêr hatî bira. Bawer bike hema me got tu bibî mêvanê me besê me. Ez çi kî derê pirsa te ji min dikin û ew dengê te yê xweş. Herbolî pirsa min dikin herbol herbol. Herbolî, Hesana, hemî jî pirsa te. Ew mamê min in ew mamê min in tu zanî wela. Lema tu holî camê yî. Saxbî ezîzê min çavê. Tu her Gelî hebî. silavê min jî temaşevanê te hemiya re hene. Hêvîdar im wele hemî bi keyfxweş bin. Û ev stranên te yên holî heyîn û dengê te yê holî xweş yanî piştî Mehme Arifê Cizîrî tu, birayê min Evdirehman, birayê min ê Ferhad Tunç, birayê Diyar hûn vê dê mêvanên Botanê tên Botanê hûn hemî mêvanên me hûn pêşwazî dikî û hûn qedr û qîmetê didî û dengbêjî hûn ji we re dibêjî em spasî hewe hemiya dikî. Ew qedr û qîmetê hûn didî hemî mêvanên tê. Wek niho Kurdistan çar çar parçe wek bî çar parçe gulên baxê baxçan e ya. Yanî her parçeke gulik bax e yanî. Ev jî wek wek em bêjî va heremên me Bota û Serhed û ne Rojava û Rojhilat yanî em hemî jî em her dengkê niho li vê derê nişîne weke baxçên gulan. Bêje birayê me jî Dîvik û çembilik û teşobet û elamet alîne. Ev çi bî birayê Hesen? Ava nê dibêjin ve zîl. Ne weye. Ew wî vote ew Ew bandîr e. Ew bandîr e. Çi dengî jî tê. Wey zengilê dêrê ye. Ne weye. Erê walla. Ne te lingê xwe jî girê doyî. Na ew genelde pê lingê xwe zîlê lê didime wê. Ev milkesî her çi yê Ev jî ya zîlê mese deng jî derdikeve. Erê. Wey lê min dilê wî xwe ye. Elamet û teşobet in. Nû bobê me rabê şûnde rabin çî cê xwe. Ey te got çi? Bobê me qebrê rabê nibêjin ev çi tişt e bijî zîl e filan de. Bika bi rekî cê me. Hemî sincê Hesen e. Ev elamet û teşobet û dîvik û çembirû de. Xweş e çêtir e. Niho birayê me Evdirehman, birayê min Mesûd Cizîr û birayê me Diyar Rojava û Miheme û Ferhat. Ez dibîjim ne hewce va dûvik û çembirik û teşobetan e. Niho dema ev heyranjor dibîjî hûlê ev girşên he di bitgelişin. Ko vêca kerem ke. Heyran bêjî. Eh. Tu keyfa xwe tu kêf ke bijî. Eh hema tu keyfa xwe kerem ke. Birayê Mesûd westa ye ez dil nahêlim bêjî. Kerem ke. Em bi vê bêjin. Heyran jara wey jara wey jara wey jara wey jara ya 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 way wey wey baba te heyranî. Baroş xweştir e û ji nizaray kevot jîn dibin ji berê hemî dara beyf ter dibin ji berê hemî wê qamara Wela we nizaya ya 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 ne cineta baqî xweştir e ne sohbeta wa dosto yara ya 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 wey wey baba dosto yaray wey wey de bila heyranê min sax be lê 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 wey dostika wî vê re ye. Hey navarîn hey navarîn hey navarîn narînê û hey narîn lawalê û hêstira û nebawarîn. Hey nawarê hey nawarê Hêştira neba delawalê Wez û tu hevalê hey nawarê nawarê. Heyra ya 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 Jaro Çiya kecü dil misin silay Ay hay Heyran jara çiya gecü dil misin silay Deştika Silûbya Zaxoka Behdîna Şirnexa Rengîn Cizîra Botal miqabile me Wele yarîkê xelkê alemê hemê li sirê lêvê bî Ya min û heyranê min şweşxan û dile şoro Wey wey baba tu heyranê Wey wey wez gozelim gozel xayanê Wezê bitana kirasê û kitanê Wez melhema li ser destê yê xort û lawanê Ulya baba cevese û heynarê Heynarê Ulya baba cevese û delalê Teyrê ceng me qevese Heynarê Heynarê Teyrê ceng me qevese û delalê Baw bese Heynarê Heynarê Heyra ya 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 Jara ve gertim az içini xwezina Raber nede Ay hay Heyran jora ve gertim az içini xwezina Raber nede Weket bi heval û hogirî cewabê til min nede. Weket pê heval û pê hogirî tu wê were devê xwe bê xet wavo xal û xet û nîşana gerdinê neqeba singan û bera bernede. Wele heta stêrika sibê li min û heyranê min behta ey joro lo wey wey baba li waliyê qubletey wey wey keçikê û keçînê ye. Memî soro spî ne dimîna hêgê hêlûnê ye. Wey lê zûzan xweşê yê lê lê ye. Wey lê dem biçînê. Wemê hatî te ye yo heyna warê heyna warê yê. Li wemê hatî te yo de lawalê. Tu bike karê xwe yo Heynarê, heynarê, tu bike karê xwe û delawalê. Girî û bêfeyde yo heynarê, heynarê, girî û bêfeyde yo delawalê. Wey deng û dilê te sax be, tu her hebî, ez derdê te hewa hemiya nebînim. Sax bî spasiya te dikim, bernama te pîroz dikim her demê, her demê em guhdarî dikî û gel spehî ye, gel xweş e û guma dengê botan. Sax bî. Vêca birayê me Mihemed hatiye kî stranê bêje ez nizanim mamoste. Mihemed tu xwe bidî nas kirin ji temaşevana re û kerem ke. Ez Mem Qaraduman, Mem Cizîrî yanî. Ez jî dixwazim bêjim Cizîrî yanî. Çünkü em hemî Cizîrî ne. Belê. Tu kî stranê bêjî û kerem ke. Ez ê strana Seîd Yûsûf bêjim, dengê min dernayê. Ez ê. La. La. Sol diyez. Buna sol diyez bêjim ez. Şazan. Ji dil divake. Dengêm dernayêm. Laşê min germ e. Dikevim tayê. Ev dilê hêja nega miradêm. Çima bêbarêm ji vê dinyayê. Çima ji derdare her dem hevalêm. Heya êvara ji dil dinalê. Çima ji derdarem her dem hevalêm. Heya êvara ji dil dinalê. Barê min gelle giran e, were ser milê min dane. Natirş xwîn xarê evînê, ez û tu xwe yê xwe dane, ez û tu xwe yê xwe dane. Natirs xwîn xarê evînê, ez û tu xwe yê xwe dane, ez û tu xwe yê xwe dane. Min bajê zindanê dînê, dest û li qeyd û zincîrê, min hilawêştin ketînê, deşte bernadim şerênê. Min bajê zindanê dînê, dest û li qeyd û zincîrê, min hilawêştin ketînê, deşte bernadim şirînê. Were nazikan min neke, dinya ji çerx û felek e. Were nazikan min neke, dinya ji çerx û felek e. Can dilê min û te yek e, rojek ji me re gelek e, rojek ji me re gelek e. Can dilê min û te yek e, rojek ji me re gelek e, rojek ji me re gelek e. Min bajin zindanê dînê, dest û li qeyd û zincîrê, min hilawêşin kendîlê, deşte bernadim şirînê. Min bajin zindanê. Şirîn. Her hevî deng û dilê hewe sax be. Vêca va zelamên holê camê hûn ser serê me hatî. Ser serê min ser çava mamosta hûn çawa hûn baş in? Tu jî ser çava hatî. Ser sera ser çava mamosta. Ser çava. دل هوا خوری. از درد مساج زیر نبینه. Temaşevanê ji em dengê Botan ked û xebatê xwe em çûne Cizîra Botan. Cizîra Botan 55 derece carna jî 60 derece germiya wê heye. Gelo kolanên Cizîra Botan em niho bigerê ez ê heve bi derewelê hûn ê bijî xwezil wê 55 derece germiya wê nexwezga vê êşê heye. Temaşevanên hêja delal dema mol Cizîra Botan digerê gelo firnecî 55 derece çawa nanî çêdike ez ê şerro pirs bike. Bira Xwedê quwetê bide te. Hacı Refah. Bica ji dervo 55 derece germ e. Bele. Ez bijî vê de Moldova ca çend derece germ e mêvanên hêja ez nizanim. Gelmiyor molda qal heştiyo sadat de. Evet gelmiyor hewca fırneye. Hewca fırne gelê germ e. Gelo vêca ev tu çiqa zehmet dibînî jî dest û dilê te sax be û vê germiyo de tu vî nanê çêtî û vê tehbehe tu dibînî nêrînê te çi gelê? Xudu. Bro divê mecbûrî ye. Divê mirov xwe xwayî bike. Êca mecbûriya nasibê me jî li ser vê ye. Em ber divê em edare bikî. Vêca tu zanî kebaba Guriye Hamid ji xwe nav û deng e. Vêca Guriye Hamid kebaba wê en qedrbilind û qedirnasê hevalê min ê hêja nanê germ çêtî û ber kebaba Guriye Hamid didigê zaten gel gel xweş dibe ne wele bira. Xwedê non û kebab hev xweş e. Pê nanê germ tê xwarin kebab. Erê wela. Nêzîkî çend sal e tu firina cî? Xwedê ez 51 emrê min heft salî vel vê dime. Heft salî. Lê ji bab û bapîro ve ya me. Maşallah emrê xwe te da firinê. Erê Xwedê me emrê xwe da firinê. Ew ji biroyê me weş derve. Ew kore bijî ji xwe dewam nake. Ew dewam nake şûna. Piş min nema. Ez bijî ew dibîje ez ê zivistanê çêke ez hovîno no çêke. Xwedê zehmet ew ew nake ew silhetî nake. Ew ne zivistana çêke ne hovîno çêke. Yê çikûskê eqlî hevê xwe nexin vî silhetî de. Erê Xwedê dişawite şawitandin ev. Werin hêja biroyê me hûn dibînî ba firnê 55 derece ji derve germ e Cizîra Botan nav û deng e. Ew qas germiya Cizîrê jî hebe hûn zanîn sûncê çi yê germiya wê ew qas Cizîra Botan Dilgerm in, camêr in û baş in, misafirperwer in, lema welê dilê wan jî germ e û agirê Cizîra Botan jî germ e. Û tu her hebî û tu bibînî xêr û xweşî de û xatirê te. Ser ser e ben dest dest lingê we sax bitin û ne her hebîn. Sax bî spas. Sax bî spas. Milê mêvanên hêja em nuh li Cizîra Botan in. Sûka Tarî Heçî bê vê dê navê nav û deng navê kebaba Guriyê Hamid heye. Birayê me jî Kurê Guriyê Hamid e, rehmeta Xwedê lê biçûye ser dilovaniya xwe, lê ev der ve salan e û dewam e. Tu çawa nî bira tu baş î? Ser serê me hatîn, gelek sax bî û ser çava hatî. Navê te bi xêr. Navê me Hemed Emîn e, Guriyê Hamid. Navê me Qisa Emîn e. Birayê Emîn, kebaba xwe hûn çawa çêdikî holî milet qesdê dikî û welê xweş e û. Xwedê kebaba me ji guştê pazî ye. Belê. Em xwe pazê xwe şejê dikîn û soda guştê pazê me xwe ye, guştê miho ye. Û tiştik di qatikê me tê de nînin, sade guşt e, baharat tê de nînin. Em pê baharat e. Yanî însanê kewa me dixwe zanê çi dixwe. Zanê guştî dixwe, lezzeta guştî fêm dike. Qatqisiz e guştê me. Guştê pazî ye em xweş ya jê dikîne û em cem qesabû jî guştî nakirîn. Dewlet dest û dilê hewe sax bi hûn her hebî û spasê te ki zelimê camê. Teşekkür hewe dikim rehmetê bibe hewe hûn serçovê min hatî hûn ser serê min biçîn. Sax bî spas. Hey narê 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 lê lê narê û hey narê û hey hey narê gewrê û jarê bê ava kunê gemarê û lê lê narê û. Temaşevanên hêja em bê sûka tarî Heçîne qehwe celûş xwînî mama tu çawa nî tu baş î? Çavî ser serê me Xwedê ji te razî be ser çavê me. Te got ez ê biravilê me tu xilas ne. Tu xilas nebî. Navê te bixêr? Hecî Muhsin. Hacî Muhsin tu çawa nî tu baş î? Xwedê ji te razî be ser serê me Xwedê me. Tu lê te got ez ê ravi. Erê Xwedê min got ez ravi. Hemîd ema rav dest min nake. Ne min navê fotoğrafê min tu cara bike be. Tu hatî girtin. Ê de bila. Tu hatine mamo celo çi dikî? Ev 50 sala dostê min zilam ki entîke entîka Cizîrê. Ne waya? Erê wallah. Ji xwe Cizîrê ew tinê me piştî Mehme Orif. Wallahî ez bêjim malî me ez nika deyim bikî. Ne waya? Tu ya nexweş nebije oxir bişte re. Belê temaşevanin hêja em niho ni birayê xwe qehwe celo ne. Cizîrê Botan de dema min bi ewilê Mehme Orifê Cizîrê dengê wê tê û jû mo tê Ne birayê xwe. Aha. Tu he. Delalikam zîmîmne vay vay Yalikam delalikam zîm bejî vay vay Tu her hebî. Big le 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 Rabanî vay vay Rabbik lê rebenê vanî way way. Bira xulam tu saco xêr û silamet hatî. Bira çanî tu baş î? Ser serê min hatî. Ez 67 sala qehweçî. Ez celwê qehweçî. Te biko bigirî dengê wê bigirî kêm bikê. Tu ya min ba tu ber serê min raneba Xwezî yarê tu ya min ba. Tu ber serê min raneba her dem tu wey Emrê temam Weyla li min weyla li min. Hûn gelek xêr û silamet hatîn. Hûn nav gul û rîhana de hatîn. Bêjo vê strana holê xweş. Diyarê yîdarem bidiyar seçî pirê halim. La yarê ez cihan nirim. Nexweşim pirê halim. Tonî guhê yarim. Weyla li min weyla li min. Weyla li min weyla li min. Mêvanên hêja her dem birayê me Celo keyfa wî her dem cih e. Govend û dîlana her dem dike. Çi milet xerîb bê Cizîra Botan sûka tarî de yê qehweciyê Celo nas neke nîne. 67 sal ez qehwecî ez 13 salî şogirt bîm 15 salî bîm xweyê qehwê. Eh. Tu du sala de bî xweyê qehwê. Eh. Eva 67 sal ez qehwecî xizmet û miletê xwe dikim ez pê serbilind û serfiroz im. Hoca qemercên me jî gel westane. Çagî welê xweş em ê Çok xweş em ê dogrî ya Allah û ya Xwedê. Tu her hebî birayê Celal. Ser çovê min re. Çagê derbasî bi îyê yê ji bî qehwe te ne? Erê wela ogrî girtibiyê. Ez jî ogî girtî çêtir bî. Erê xwe da wela. Belê belê. Tiştê yê kevin çûn hemî. No no çêtir bî te tiştê xwe nuh kir. Na wela bilo tiştê yê kevin neçû bîno. Erê wallah welê. Tu her hebî. Bêje çira tu vê çoyê ço holî spehî çêtî xelkî qesd. Xwedê gotiye îşî îşin ehline vereceksin. Ev meslekê min e. 67 sal ez qehweçî. Biro xulum ne gerek ez heqê wê bidimê. Ez heqê wê nedimê çêno bê. Bêje tu strano jî dibîjî. Wallahi ara sıra corno welê to beram taqînî. Lazim e ew. Tu her hebî deng û dilê te sax. Ser serê min hatî. Me got bê em ê rojekê bibî Nav gul û rîhana de hatî. Me got bê em ê rojekê bibî mêvan. Erê tu hatî ser serê min tu hatî. Mêvan mêvanê Xwedê ne. Em bajarî ne em qedrê cemî'ê dinyayê digirî. Bajarî, batînî, tayînî, kiçînî hemî em birayê hevdû ne. Em yalnız em bajarî ne. Em bajarî ne Cihê her kesî ser serê me heye. Baş inşallah. Gelek baş e. Em te dibînî em baştir dibî. Em her gav seyra programê te dikîne. Programê te gelek keyf û me jê re tê. Te dibîne malbata boyaca cihê wan nime cida ne. Tu gelek sax. Tu here bî kêm te em nebînî. Em her te hûlê bibînî ekrana. Heda jî lê Hacî Noyf em pêtir ez lê distame. Em silêma xwe re geş Hacî Noyê biro. Ez jî ev ferqa me neke pismam me. Tu dostê yî dostê me yî jî. Tu ser te çawa dibû? Hûlê dinya germ e û gelek germ e. Gelek germ e. Em elimîne her sal germî û Cizîrê her sal e. We gotiye şikrê Xwedê, hemdê Xwedê. Bila xirabtir nebe dîsa baş e. Ser serê min. Her hebî spasa te ke tu her dem xêr û xweşî. Ser çavê min em her te bibînî tu serfiraz bî merteba te Xwedê mezin kî. Hûn ser çav hat. Belê temaşevanê jem dengê Botan ked û xebatê xwe Cizîra Botan axa Mem û Zîn warê aşiq û evînda û kelha berxwedanê ye Cizîra Botan nêv dîrokê de navê xwe herfên zêrîn dîrokê û Kurdistanê de hatiye naskirin ev jî sûka tarî yekemîn sûka Cizîra Botan Vê de hin dibijin sûka tarî, hin jî dibijin sûka difsê. Birayê me jî çend nîrînê em bistînê bira navê te bi xêr dixwe bidî naskirin. Hacı Ata. Birayê Hacı Ata tu çawa nî, tu baş î? Tu gerî sax bî Xwedê ji te razî be em baş î elhamdulillah. Holî Cizîr jî germ e ema germiya wê ji dilgermiya Cizîrê ye holî. Ew qa misafirperwer in û camêr in şûvê tê ez dibêjim. Ji dilgerm bîn bê çi bitin gelek germ e. Dûare ev qo sal in min hê ti co germî wekî sal me nedîtiye. Rojê ne çawa dibore vê de? Du rojê me holê em diravî diçîne hewlê nîvro de. Piştî dinya honik bê em têne. Hevalê min qemecî hatin min got inceq îvo em bername çêkin. Min got roj tu kes nîne. Walla nîvro min ro hemî diravê. Hedê însanî zêde ye ev germî yanî. Tu xwe çi karê dikî tu çi îşê dikî? Xwedê em sal salan vê sîkê de em esnafê vê sîkê ne. Spasiya te dikî tu her dem xêr û xweşiyê de bî û xatirê te. Ser çovê min ser serê min xêr. Spas her hebî. Tu baş î halê te çi ye? Xwedê kêmayînek ser serê min. Tu ji kî va tê holê? Xwedê ez ji mal tê ez ê herim malê cardî. Zaten vê dê sûko kevn e. Yanî emrê hewe, ciwaniya hewe her dem bo sûko de bûye. Ey walla. Demo tişt malê ji hera lazim bibe. 70 sala hamil bo sûko de. Demo tişt malê ji hera lazim bibe hema di yek dibê hûn bê vê dê. E rast e. Erê ey walla. Sekna sat salan e vê dê. E rast e ey walla we. Belê ev Cizîra Botan e, mehela Kelhê ye. Ev cihê beg û mîr û paşa û wezîran e babo. Wextî hûn lingê dihatin. Hey wala wextî em lingê dihatin. Lingê jî cana dest me nas ket. He. Ê? Tu sax bî. Ê tu çi dibîjî tu? Her hebî û spasiya te kî û tu bînî xêrê xweş. Ser ser çava û sed ca xêr û selamet. Tu çawanî tu başî halê te çi ye? Ser çava xêr û selamet. Me got tu hûn gel yê nehgê te tutun çandiye. Tutun e tutun e ez hişk bî. Hewa min neda me hemê hişk bî çû. Xwedê selametiyê di roja te çawa dibû re xweş ne xweş. Baş elhamdulillah şükür Xwedê re hemdê Xwedê ser. Xwedê ke me neke ser. Gel sax bî û tu bimînî xêr û xweşî de û xatirê te. Ko bigir wî çekî xwe. Tu her hebî. Spasiya te tê tu gel sax bî. Sax bî spas her hebî. Navê te bi xêr çîçek? Songül. Songül wey tu her hebî Songül. Tu hakî sûka tarîx xiftana bikirî ne we? Bele. Tu xweş xwe holî delal û taze yî. Xwedê miradê te bike. Bica tu va kirasê birayê min jî li xwe bikî. Maşallah nazara Xwedê li te bi xweş xwe û nazarê hebe. Bila Xwedê sağ Baş e Songül. Bila. Tu ji kî de hatî Songül a xwişka min a hêja û delal? Silopya. Silopya Cerga Mihemê Emo tu heta Cizîra Botan tu xêr û silamet hatî. Serçava. Navê wê de Cerga Mihemê Emo ye. Em silamê xwe rêtî ji hemû zû mala min Emo re jî hemîçka re jî. Aleykuselam. Vêca roja te çawa dibû Silopya? Xweş, nexweş? Baş e. Cizîrê xweş an Silopya? Xwedê memleketa mirovî xweştir e. Her dera xweş e. Hema nêzîngî çiyayê Cûdî bi kî dê bi xweş e. Ey wallah wele. Ne wele qe? Bele. Cûdî yê mirada e zaten. Dewlet tu her hebî Songül û tu bibînî xêr û xweşî de û fîstanê te te kî ji keyfa te jê re hatê? Xwedê. Ez dibêje temaşevanên hêja em ê vî bidî Songülê. Ez ji xwe hejva rengê bordo dike. Mêvanên hêja te zanî ez hejva renga dike ev e xwişka me Songül ev rengê bordo bir û pîroz û binbar bijere û xatirê wê. Serçava. Xwedê rehetiyê bide hewe. Bel temaşevanên hêja em dengê Botan, kolanên Cizîra Botan em digerê. Ku tu çawanî tu baş î? A baş im xal Tu ji kî va tu hilî zelimê camê? Ez kolana qesabetê xwe. Wey tu her hebî û tu çavê te ez maçî kî here mol vê germî he deqine tu jî li te neyê. Abê hingê tu çûbî gunda kara xwe. Ey rast e. Ha gundê me ye. Gundê kara gundê hewa ye? A. Wey lê min dilê wî xorî. Em silamê xwe rê ji birayê Mistefa re û birayê Bestan re jî. Tu her hebî zelimê camê û xatirê te. Serçava. Temaşevan hêja em dengê Botan ked û xebatê xwe em dikin kolanên Cizîra Botan ser çandê, ser dîrokê, ser kevneşopiyên berê ev holê cil û libasên kurdîwarî vedê çêdikin. Em ê niho çend nêrînên wan jî bistînî. Mêvanên hêja û delal. Merheba şeva re. Hêja tu çawanî? Hûn baş înşallah. Sax bî spasî te dike. Tu çawanî? Spas. Navê te bi xêr? Navê min Semra. Xwişka Semra ev cil û libasên hûn hûlî çêdikî maşallah gelê spehî ne û gelê delal in jî. Cilgê me spehî ne. Cilgên me hemî heçku yê nû ne yê îsal in. Modama nû ne. Yanî ez çawa bîjî te? Çand û hûnera kevneşopiya bab û kala hûn vê dê dêxîn mînak. Eynî weriye ma navê mesele adetê me xirab bibine, ma navê mesele em ser çandê xwe biçîne. Ji ber qasê me dibûye em ji xwe re dikanê hûlê vekîne, ma navê xwe ji rake, navê hêvîdar me rake. Cilê zarogan me hene, yê zeloman me hene, Yê jinan me hene, te çi cil bivê me hene, ema hemî senovê kurdî me çêkîne. Kurdî maşallah xiftanê te jî gelek taze ne. Xiftanê me taze ne. Evên he Belê. Kevin abiya de. Ev kevin abiya de. Ev abiye ne, ev abiye ne, ev abiye ne. Ema yê me yê kurdî ne. Ev he sermil in. Ev Ji ev ev zêr e holê an? No ev ne zêr e. Hecî zêr e û ne bi vanê her xwe vedikine. Temaşevanê hêja îşallah hemî xwişkên me Bibin xweyî zêr û bibin xweyî heyîna hemî tişta heyîna we hebe û hûlê taze xwe bixemilînin û herdem govend û dîlana da be. Tu her hebî heval Semra. Spasî te ji dikî hûn Evin her çi cin hûlê? Ev her eynî hemî eynî ne rengî û modê we değişik in hemî mesela cil û libasê kurdî ne. Evin heye zalomane, ev çeşîtê vahane, ev he ji wanê here dibijin Barzanî. Ev wê min e ne wê? Ev wê te ne, ev yê zarokan in. Mesela rengê o hene, ma rengê o xwestîne, kî çi reng bivê wê ji xwe re dixwaze. Ev ê he mesela rengê değişik in, ev ê he, ev ê he. En rengê taze maşallah. Ew rengê me hene, di rengê me hene. Êk ew renge, êk wî rengê tarîtir e, me ji xwe re nîgo jew xwest. Çunku gencên me gel dixwazine. Gencên me mesela dibin dawet şûna taxima li xwe bikine, têne cilê hûlê xwe dikine. Mesela dibêje bila em ji te edetê xwe neçêne. Dibêje me nû vê edetê me xirab bibine. Gelê têne mesela min 20 dej ve hebî min 20 dî xwastin 20 dî ji min re hatin. Sezûno dawetê. Hûn difiroşî jî û hûn didî kirê jî. Firoşîne em dîne kirê. Mesela kirya vî çiqas e mesela? Kirya vî ez ê bêje milyar ge, milyar û nîv e, 800 e. Değişir bi mesela. Bela şebara kem û xwaringê dixwe milyar gê. Aynî welî. Mesela ez ê vî kirim ez ê vî di çêkirin. Ez ê bijim ev e 3 milyar onî. Çêkirin noyî ji milyar ev e ser min bî 4 milyar. Ev ê corgê bidi kirê em bidi milyar gê nexlo di duê ez ê 800 dime. Ez dibêjim bila ew dî nekevitê. Mesela dibêjî yê nû yê kevin. De nexlo di duê kevin kev notkê de ji ber qase piçkê erzantir li dime. Ev in hejî hemî malê. Nivarên hêja xwişka Semra Te çi rengê ser çandê, dîrokî, kevneşopî, maşallah te çi reng bivê hene heval Semra vê cevên her jî yên firotinê ne weye. Mesela hin dixwazine vanê he vekirî wegê, hin dixwazine qapolî wegê, ev he eynî, ev he eynî. Te çi reng bivê mesela nimane. Ev şirnexiyê me ye. Ne weye. Adetê xwe em bijî bila min çi jî bibe bila adetê me îcî xiro nebe. Ev şirnexî. Jixwe xemla şirnexî kirasê hûlî bedena û emeliyatgirî ne. Ne weye. Nû alimî ne vece vo rengên he şirnexî û mesele gele daxwaziya ser şirnexî hene. Tu jî şirnexî ez ne xelat. Şirnexî me. Ne te gelek şirnexî li xwe kiribiya ana. Bila ben aqlê hûlî be. Em spasiya hewe dikî. Tu bimînî xêrê xweşî di. Ka vê di keçika delal. Xwe keçika delal. Navê te çi bî? Elîf. Elîf û bê. Ne weye? Tu her hebî Elî vêca tu jî bêde çi ay kar û barê dikî? Ez jî bulî temîzlîkekî ay erdo tiştekî falan. Wey lo me dilê wê xorî Elî. Wey tu her hebî Elî. Ne weye? Ey tu her hebî. Û mêvanên hêja xwişka me çi kiras û fîstanên xiftanên dawet û govend û dîlana çêdikin ne hîvîdarê çêdikin. Dest û dilê te sax be. Ev kevneşopiyan bab û kala tu holê didî nasîn û tu bî mînak tu her hebî û xatirê te. Ser serê min hûn jî her hebî spasiya hewe dike ji bo hatina hewe. Mir temaşevanê ji em dengê Botan ked û xebatê xwe li Cizîra Botan axa Mem û Zîn em hatine dawiya bernama xwe. Pêşerojê de gund diyê cida, zozan diyê cida, bajar diyê cida, dîsa em mêvanê malê hewe ne, silam û rêş hero xatirê hewe.